Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezîne âmenû eşeddu hubben lillah. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Thelâthu men kunne fîhi vecede halâvetel îmân. En yekûnallahu ve rasûluhu ahabbe ileyhi mimma sivâhuma. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Hecêkirina Allah azze ve celle û ya Pêxember aleyhissalatu vesselam. Musulmanên ezîz, di vê alema hebûnê de ew tişta Allah azze ve celle nexşî qelbê me kirî êk jî jê hecêkirin e. Hecêkirin însan bi Rabbê wi ve girê did, dila dikete êk, heyatê bi mane dikitin. Bi gotina Qur'ana pîroz hecêkirina di rê de delîlek jê ya zatê Allah Azze ve Celle ye. Muheqeq yê en pitir layiqî hecêkirinê Allah Azze ve Celle ye. Ji ber ku yê en pitir heqê wi li ser me zatê wî ye. Allah Azze ve Celle Wedûd e. Ew e yê hejêkirin çêkirî û yê ev hejêkirine nîşa însanê dayî. Binekoka hemî hejêkirina zatê wî ye. Ev aleme û tiştê di vê alemê de bi hejêkirina wi û bi rehma wi xweş pê vedigirin. Musulmanên ezîz, ayeta destpêkê de jî min xwendî, Allah Azze we Celle behsa hejêkirina xwe ya dilê bawermenda de dikir ku ev hejêkirine gelb hêz e û ev hêz e ser hemî hejêkirina re ye. Ji xwe dîsa bi ayeta pîroz heger hejêkirina Allah Azze we Celle ne li ser her hejêkirina re bitin, hejêkirina nefsa me, ya mala me, jina me û eyalê me, kes û karê me, Deybabê me, ticareta me. Welhasil her çi hejêkirin dilê me de hebin, heta ku hejêkirina Allah Azze we Celle û ya Pêxemberê we û ya di riya wi de cîhadê, xebatê, ji va hejêkirina, ev hejêkirine ne di ser va hemî hejêkirina re bin, Hingê me îman neyînaye. Dilê kesê bawermend de en cihê taze bo hejêkirina Rabbê xwe wa hêlayî. Kesê mu'min bê şert, bê hidûd û ji dil û bi hurmet heş Rabbê xwe diket. Û ji bo ku bibite layiqê hejêkirina Rebbê xwe jî di xeba di xeyreta vê çendê de ye, ev dinya Rebbê xwe dikitin. Kesê mu'min ji ber vê hejêkirina Rebbê xwe bi hejêkirin bi rehm berê xwe didite alemê. Heş mexlûqê diket ji ber Xaliq e. Musulmanên ezîz, dilê kesê bawermend bi hejêkirina Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî tejî ye. Ji ber ku hejêkirina Pêxember aleyhîsselatu wesselam Sedemê hejêkirina Allah Azze we Celle ye. Bi ayeta pîroz heke me bivêt Allah Azze we Celle heş me bikit, vêt em heş Pêxember aleyhîsselatu wesselam bikin. Kesê bawermend dizanit hejêkirina Pêxember aleyhîsselatu wesselam ew e ku ew tişta bo me emanet hêlayî, Ku Qur'ana pîroz û sunneta we em xwe bi wê bigirin. Em wa bo xwe bikine pêşî. Em ê di riya di wi de biçin. Ew ê wi hejê kirîn em hej wa bikin. Bi ehlaqê wi em xwe ehlaq bikin. Musulmanên ezîz, hejêkirina Allah û ya pêxemberê wi ji îmanê têtin. Mirov bi hejêkirina we digihte tama îmanê, tama îmanê sat ketin. Hedîsa destpêkê de jî min xwendî, Pêxember aleyhîsselatu wesselam bala me dikişte ser vê rastiyê. Ev sê wesfêt he her li gel kê bin ew tama îmanê sat ketin. Ku ji hemî kesê û tişta pitir hej Allah û pêxemberê wi bikin. Yê hejê dikin ji ber Allah hejê bikin. Ka ku tirsit ku bête avêtin nav ayri de eynî we piştî îmanê zivirîna li ser kufrê jî we jê bitirsitin. Musulmanên ezîz, xwezî li wa kesa ew kesê ku dilê wa bi hejêkirina Allah Azze ve Celle û ya pêxembera xusûsen ya pêxemberê me Muhammed aleyhissalatu vesselam tejî. Xwezî li wa kesa ew kesê Ew hêza ji vê heşêkirinê stînetin, bi çavê rehmê berê xwe dite mexlûqe wel gel we muamletê dikitin. Kurtînî musulmanên ezîz! Em çend heş Rebbê xwe, heş pêxemberê xwe bikin, me dê hind haş navbira xwe û Rebbê xwe hebitin. Yanî me çend heş navbira xwe û Rebbê xwe hebitin, hind em heş Rebbê xwe, heş pêxemberê xwe dikin. Em çend mesûliyetêd xwe bi cih bînin. Mesûliyetêd xwe yê di malê de, wê şivanetiya xwe em pêk bînin. Mehaş jinka xwe, kurê xwe, kiça xwe hebit. Em berê wa bidine qenciyê, em men'a wa ji neqenciyê bikin. Em hêlîna xwe biparêzin ku vê roja zor û zehmet ku ew hêlîna me, malbata me xirab nebitin. Hind me heş Rebbê xwe kiriye, heş pêxemberê xwe kiriye. Me çend em çend siyaneta deybabê xwe bigirin, xizmeta wa bikin, hewceyêt wa pêk bînin, di vê manê de heq û hiqûqê wa pêk bînin, me hind heş Rebbê xwe kiriye, heş pêxemberê xwe kiriye. Me çend haş cîranê xwe hebit, haş mirovê xwe hebit, haş birayê xwe yê musulman hebit. Em pisyara wa bikin, em alîkariya wa bikin, em destê wa bigirin. Me hind heş Rebbê xwe kiriye, hind heş pêxemberê xwe kiriye. Me çend haş feqîra, muhtaca, Êtîma belengaza hebit em alîkariya we bikin. Rehmê bi we bibin, pisyara halê we bikin. Me ew çend heş Rebbê xwe kiriye, heş pêxemberê xwe kiriye. Em çend xwe ji guneha dûr bikin, ji riyên heramî, riya faîzê ya hîla, em xwe ji bêbextiyê dûr bikin, ji direwê, ji xîbetê, qumarê, îçkiyê, zinayê, zulmê, te'dayê. Me hind heş Rebbê xwe kiriye, heş pêxemberê xwe kiriye. Çend feydê me bidite me, mala me û doranêt me û insana, hind me heş Rebbê xwe kiriye, heş pêxemberê xwe kiriye. Rebbê Alemê Ezze ve Celle me bikte ji wa kesa, ew kesê ku. Hecêkirina Pêxember aleyhî selatû weselam û ewlî hecêkirina Rabbê Alemê Ezze we Celle piştî hîngê ya Pêxember aleyhî selatû weselam dilê wi de li ser her hecêkirina re ye. Ji bo ku bibite layiqê vê hecêkirinê jî di wê xeyretê, di wê xebatê de ye.